ولی هر به من بجیم دوام بکنش برکل من بجید نوادمین داویه ده تवी ایریشین قرکریان داگیرکریا دولت ترکو چتین و جاریم چالکین به باندور جی لحرمی بکتن یکینیم پاراستنا جن یپجی لمن بجی لدجی چتین داگیرکریا دولت ترکیه چالکیا که به باندور بک آنین ده چالکیا کو شروانین یپجی بک آنین ده شش لشکرین شش چتین دولت ترکیه قرکر هاتن کشتن هر وها گلک چک او جبل خانین چتیان جی هاتن دست سر کردن هم وقتی وی که شروانین یپجی این کو سنگ به چتیان رکت نوا شرده و جاریم چپرین وانجی دام براگر شروانên yekînên parastina jiniyê pêjê bi van çalakiyan derbên xurt li çeteyên dewleta xistin. Navenda ragihandin çapemeniya YPJ derbarê mijarê de daxuyaniyek weşand. YPJ diyar kir ku şervanên wan sisiyê adarê li dijî baregehek artêşa Tirkiya dagirkeriya gundê Şêx Nasir ya min micê çalakî pêk anîn. Şervanan di çalakiya brengê serdegirtinê pêk anîn de derbên xurt li dagirkeran dan. Di çalakiyê de şeş çeteyên dewleta Tirk a qirker hatin kuştin. Şervanan tevahiya baregehên artêşa Tirkiya dagirker rûxandin û şewtandin. Şervanê ku ketin çeperên dagirkeran gelek cek û cebilxane jî li ser wan rakirin. Adarê 2024 li ser noxtayekî dagirkerên Tirk yên çeteyên girêdayê çeteyê wan çalakiyekî sızma pêk anî. Di vî çalakiyê me de çalakiyê me sızme de qederê 20 metrekî em nêzî noxtê dijmin bûn. Di encamê de şeş dagirker hatin ceza kirin. Hemen demê doçqayekî wanê 12 nîv hat îmha kirin, du mevzî hat îmha kirin. Noxte bi tamamî hat şewtandin. Teqemenî de noxtê de çêbû cepxaneyê wan ki noxte herin hemû şewtîn. Li girêdayê wê yekî jî dagirkerên ku hatin ceza kirin silahê wan hat rakirin. Du qilêş burn û telefonên dagirkeran û heman demê nasnameyê wan cihazên noxteyê wan hatin girtin. YPJ ragihand ku şervanên wan bi awekî ewle vegeriyana çeperên xwe û daxuyaniya xwe wiha bi dawî kir. Em hêzeke tolhildanê ne û em biryardariyeke bilind di meşa xwe ya serkeftinê de bi israrin. Wê tê êrişên li ser jinên pêşeng, welat û destketiyên şoreşa jiniya Rojava bê bersiv nemînin.